çava daxwaza miletê me şikil ke bawarê me bînim serê kranên we. Warê me warê me warê kal û bavê me ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Belê gelî temaşevana vê gavê em nava qeza Qerqeliyê ne, şeherê Qerqelî navê teze Ozalp û em rastî camêrekî hatin ku xwexa ji gundê Çûbûxliya Êzdiya ye, navê camêrî Caner e. Xwexa dengbêj e, em dijin tu xêr hatî bernama warê kal û bava birê min. Spas dikim gelek sax bî. Hûn jî ser çawa ser serê me hatine vê derê heta vira welatê dûr xerîbî heta vira ser çavê me hatine. Belê ez Hozan Cano ez ji Ozalpê gundê Çubuxliyê rûdinêm. Ez îşê muzîkê dikim, karê muzîkê dikim. Genellikle çime daweta. Gundê we de dîsa dengbêj hene. Tuncer Ozalp. Belê Tuncer Ozalp miletên me ye. Ertuğrul. Belê ew jî cînanê me ye, gundê me ye. Belê ew jî eynî Çubuxliya Êzdî ya. Ewna jî karê muzîkê dikin. Ez vira jî silav û rêzê xwe ji wan re dişînim. Serçawa. Wele ez xwe xwe ji Îstanbulê gelek cara me mêvanê Tuncer Ozalp birê me silavê me ji pê re ye sar jî Ertuğrul me pê têlê ev re xeber da ew ê jî be mêvanê bernama me gundê Çubuxliyê de lê belê gelî temaşevane em rastî birê me hatin hema qezayê de Qerqeliyê lê em ê hêvî birê xwe jî bikin kolameke xweş pêşkêşî bernama me kir kerem ke birê min. Diyarbekir mala min tê de digrî gula min Diyarbekir mala min Tê de digrî gula min Gava tu ji min dûr ketî Girîng kete canê min Gava tu ji min dûr ketî. Girîng kete rihê min. Saet xweş dengê dinê be. Navê gavê jî te gundê Çibuxlê de dijî birê min? Belê. Belê. Nav çend mal wê hebin gunda te got? Gelekî göç çêbûne. Gelekî welatê jorî göç çêbûne. Ji ber hingî tehmîna min 500 600 Mal heye, belê. Em ê me şikir kiriye bernama warê kal û bava Çibuxlî. Em vê bernameyê de jî vê vê carê jî em dixwazin gundê we hê berfireh şikil kin. Pêşkêşî temaşevana kine bernama warê kal û bava. Gotinê te seva temaşevanê bernama warê kal û bava birê min kerem kir. Wele ez dixwazim welatê welatê me welatek şirîn e, zimanê me zimanek şirîn e. Ez dixwazim kî milet bi hev re bin, bi doza wan yek be, qirarê wan yek be, sozê wan yek be. Ez hanî dixwazim kî milet bi hev re be. Gotinê min ew jî. Saet xweş birê. Zaf razî me ma leva mala te ava birê. Me got werin biran û hevra em êzdî ne bi dîn îman Ax de îro em rêwî ne şemsê xwe da mane guman Em miletê xwe bîr nekin dînê baş xeraşa nebin Em xayê dînê xas in. Gundê Çibuxliyê ne, Çibuxliya Êzdiya li qeza Qerqeliyê. Warê Kal û Bava em nav gund em sekinîne dest bernama Warê Kal û Bava dikin. Mêvanê bernama Warê Kal û Bava Binaliyê vî gundî ne Apo roja we xêr. Xêr be, Xwedê ji te razî be û ji nav xêrê de warin. Em ji dijin xêr hatine bernama Warê Kal û Bava. Xwedê ji te razî be. Ser ekrana Laliş TV bernama Warê Kal û Bava me gelek cara nîşa kiriye gundê Xetîb Axa, gundê Cangîr Axa dibêjin rast e? Belê rast e, ewa gundê Xetîb Axa ye. Bi berê vira Êzdî hemû vira bûne. Zate Êzdî deyince em hemû jî kokena me ya Êzdiyan e, em hemû jî birayê hev bûne, me tev jiyan kiriye, em tev rabûne, tev rûniştine, dewleta Osmanliyê rabiye, hînga îja em Êzdî birayê me berdane hev da. Îja em tarûbarû kirine, qismekî me vira maye, qismekî me çûye nava Rûsyayê, qismekî me hê niha jî perîşan in ji kolana din in. Em hemû jî birayê hev in birayê min. Xwedê seheta te re be. Kal bavê me 100 sal berê ji vir çû. Belê, kal bavê me tev derbas kirine. Tev rabûne, tev çûne, xizmanî danîne. Ê eva ciyê wan bûye, warê wan bûye, bi milê xwe, bi keda milê xwe eva kara kirine. Îca wextê dewleta Osmanlî rabûye, eynî vîtanî me ya niha. Dêje em Kurd birê hev in, te dêya de îca me diquricîne, me dikute, dêje negirî jî. Eynî issa haniye serê me. Em hînga jî berdane hev da. Qismekî me çûye, qismekî me warê xwe hiştiye cî de tirsa rewiye, qismekî me maye cî de niha xwe eslê xwe naxe xweyî. Belê wele bira em hemû jî êzdî ne, kokena me yek e. Xwedê saetê be te. Kerem ke xwe bide naskirinê. Xwedê ji te razî be. Navê min Cengiz, Cengiz Qalqan xelkê Çibuxliyê me. Çibuxliya êzdî ya. Kökena me tima jî êzdî ye. Xwedê silametiya we hemû ka bide. Em vî gundî re dixwazin bira yardimek bine vî gundî de ew ê riyayê gundî çêkin. Mekteba gundê me îhtiyaca zara heye. Bira îhtiyaca zara mektebê de heye bira çêkin. Ji wê zêdetir em tiştekî naxwazin. Bira ji me re Xwedê ji we re rehmet dê bavê we be. Hûn ser çavê min ser serê min hatine. Xwedê ji we razî be. Xwedê çavê te xweyî ke. Ev bername bi navê Warê Kal û Bava ser ekrana Laliş TV tê weşanê. Ev cara siye ez tême Warê Kal Bava. Sala 13 hatim, sala 2018 hatim. Û vê gavê jî dîsa me got em bên silavekî bidine we bername çêkin milet temaşe dike. Dîsa mêvanê me hene gelî temaşevanê hêja kerem ke birê xwe bide naskirinê. Navê min Necmettin Keleş, hûn ser çavê min hatine ser serê min. Apê Gurgîn ça emir kiriye hêja çi gotiye em jî em eynî xatirmişî xeberdana wî dibin. A Xwedê duruma gundê me jî haya. Yani en önemli niha ferza me rê ye, riya me tune. Meyteva me tune, yani ovê me tune ne. Yani her înkamê me niha wê qasî qisirmiş bûye. Oja ew e başka apê çi hebû ji apê Gurgîn hemû zate ew kir. Vî gundî de berê. Hevalê me yî êzdî wextê vira yaşamîş bûne bi îmkanê milê xwe, bi ga cotê xwe, bi keda milê xwe av ji wî çiyayê hanê kêzîn kirine hildane hanîne vira. Yanê jiyana hînga zehf zor bûye. Ceyran tune bûye. Mêrik bi rê tune bûye, dirb tune bûye, bi keda milê xwe xebitiye, peyatî wî gelî re lê daye çûye Wanê xebitiye. Wê derê çi av rizqî hebûye wê derê hilde aniye vira pê jiyana xwe derbas kiriye. Yanê em ji zef wan êzdîkara wê hînga em wana zef zef minetkar in. Em ku deketin çûn. Hûn ji kîjan herêmê hatin ketine gundê Çibuxiyê? Em ji Îranê hatin. Ji Îranê. Belê kal bavê me me re gotin ku em ji Îranê hatine. Em ji Îranê hatine vira. Navê gundê Çibuxlî gelo tarîqa wî çima gotine Çibuxlî? Çibuxlî ciyê Êzdiya bûye. Tarîqa wî de berê de dêjinê Çibuxliya Êzdiya. Du Çibuxlî hene yek Çaldêranê ye. Yek Çibuxliya Çaldêranê ye. Zaten navê zêye nayê xuya. Eva çi bêje Çibuxliya en mezin eva bûye Êzdiyê me hemû wî warî de yaşamîş bûne. Bira Dêrcemedê, Haceliyê, Welecaniyê. Laliş TV'yê eva saleke du sal e em rind îzlemîş dikin. Em zehf lê memnûn in. Zimanê me boy miletê ûn xebat kin boy azadiya peyhatiyan bikin gilî û tim bêjin. Belê temaşevanê hêja vê gavê tevî apê Edo em nava gundê Çûbûxliyê ne, Çûbûxliya Êzdiya û berê berê de gotine Çûbûxliya Êzdiya heta vê gavê jî dibêjin Çûbûxliya Êzdiya. Du Çûbûxlî hene Serhedê yek aliyê Çaldêranê ye yek jî vir e aliyê qeza Serayê berê Seray bûye qeza lê vê gavê jî qeza Ozal be. Apê Edo em vê gavê Kerema xwe te şiro vekira. Dewsa mala Kalkê Cangîr Axa, Kalkê Xetîb Axa kîjan bûye? Ev xanê manê pêşberî me. Ev xanmanê pêşberî me. Pêşberî me ewa sûra wî daîre ha ew daîre niha şûna koçka wî çêkiye. Wî çaxê koçik bû. Koçka mala Xetîb Axa bû ya Cangîr Axa bû. Ew koçik bû. Ew bin vê de jî kanî ye dikişe. Bin wê de jî kanî bû. Kaniya Xetîb Axa. Kaniya Xetîb Axa lûle tê re bû, awayê me her çaxa jî dixwar, em dihata hatê heya diçûne qezayê jî zivistan ba, havîn ba me ew av dixwar em paşê derbas dibûn. Serê rê ye, bi rê de ne. Ava xanmanê wî ne, niha mala Mele Hemzê ketiyê, li şûna xanmanê mala Mele Hemzê hatiye tê re rûnişte. Me hemika bernama da me Duya kevşê sala 2013, 2018 lê belê riya me valî ket me got em ese dîsa şiklê bernama warê kal û bava gundê gundê Xetîb Axa gundê Cangîr Axa kalkê Cangîr Axa kalkê Xetîb Axa mikanê wan cinetî be reme hemû axa û begê me be mikanê wan cinetî be ka apê Edo em herin ka te got Temam navê wî camêrî Mehmûd bû ne? Apê Mehmûd bû. Mehmûd van xanmanê mala Cangîr Axa dewsa kevirê wan ew hatiye têra rûniştiye. Em herin ka apê Mehmûd mal e em silavekî bidine wî camêrî. Rastî gelî temaşevana gelekî gundekî dîrokî ye. Ez ku têm warê kal û bava vedigerim bîye ku cime dibêjin Rostem heca te qebûl be. Roj xêra we birê min. Roj bê xêr be. Çanim baş silamet e birê min. Serçawe rastine. Hedê çavê te xwayî ke birê te kurê apê Mehmûdî. Ez gedê Mehmûd im. Belê. Apê Mehmûd mal e? Wele mal nine îşekî hebû çû devro. Belê hûn xêr hatine silamet hatine. Baş e elhemdullah çok şükür. Birê min navê te xêr? Navê min Emra. Ez xelkê Çûxuliya Êzdiya me, gedê Mehmûdê Melhemzê me. Em vira ser ciyê Xetîb Axa ne. Berê dewsa Xanmanî, dewsa Xanmanê Mehmed abê min e niha dewsa wî dane. Ewa temelî me daniye ser temelê koçka wî ya Cangîr Axa. Hema hema hîm ev biye mal. Hîm ew biye sadece me ciyê deysayê dergiş kiriye. Koçik dewsayê vira dabiye. Ewa hewşa wî biye. Ewa memleketê wan bûye berê. Ewa bi rastî cara çûyî jî apê Mehmûd got lê hîmê ku ser em bêjin hatiye avakirinê xaman ser hîmê mala Xetîb Axa ev xanî bûye. Belê ev xanî ye. Ev ev ye. Belê ev xanî ye. Koçka Xetîb Axa Cangîr Axa Ew koçka wan bûye deca me xira kiriye zemande ew xan xanî hatiye avakirinê niha. Emra can te got şade îzbat gelê temaşevana ewa ku ser hîmê mala kalkê Cangîr Axa bûye kalkê Xetîv Axa. Belê ewa ser hîmê wan bûye. Ewa cîkî Ziyaretiye seva me û ev hîma hîmê axayê me bûye. Belê. Bira mekanê cinetî be. Esa ji silavê me ha peymayê mala Xetîv Axa re heye, peymayê mala Cangîr Axa re heye. Bira sihet qewet bin. Me got em bên şikil kin bira milet temaşe ke. Rukna wî malê temaşe ke. Ser çawa hatine, ser ser hatine. Vê derê heta îro ferq nake. Em hemû jî dostê hev in, em birayê hev in. Ça zeman hez dikim û ça tên ew ciyê mezinê we ye, yê kalkê we bûye belê ew heş heyata Xetîb Axa, Cangîr Axa bûye. Ta ji ewna zeman de çaxê vira çûne kalkê min mele bûye hatiye wî gundê ser wî kaniya Xetîb Axa xanmanê xwe çêkiriye. Ava ke zew xweş lay tê ava sar bûye evî ewa kaniya niha ava kaniya wî ye tê bîr e. Me bîra xwe ser kaniya Xetîb Axa lê daye. Ev ew kaniye. Ew ewa kaniye ewa niha ava wî ye tê. Kaniya Xetîb Axa. E. Sek ser Konyayê ye. Me dînemo balamişkirî Ez ê avekî vexwim. Avekayî avê zaf tevizîye xweş e. Ew pêş milet pêş temamiya malbata Kalkê Cangîr axa. Afiyet be. Ela. Herê birê min. Warê kal û bava. Navê bernama me jî warê kal û bava ye. Em temaşê we dikin, em sêr dikin. Cara dinê sala çûyî jî hûn hatine vira me temaşe kir, enî we vira tevarî kir. Ew ser çawa re hatine, ser serê min re hatine. Xwedê çavê te xwedê ke zaf razî me birê min. Apê Mehmûdî jî tê gelek gelek sila ke pêş me va. Aleykim selam ser çavê min. Ez hatim gelek qedrê me girtin Xwedê ji we razî be. Ser çavê me re hatine. Hîmê kal bava cikî ziyaretê ye gelî temaşevanê hêja. Xwedê kire qismet ku cara siya jî ez hatim, min ber çavê xwe dît, min got em raberî temaşevanê xwe kim bi bernama Warê Kal û Bava. Vir nava gunda cî cî û war ku dibêjin ser navê Êzdiya mane heta niha. Mesele Kaniya Xetîb Axa te got. Başê. Gola Xetîb Axa heye, ew ji bin bin gund e. Ondan sonra mezarlıxê wan heye, deha top vira hene ew jî ciyê mezarê wan bîye benê. Ciyê ho em lê dizanin yaşê me bîstî gotinê me mezinê me em wan wê qederî dizanin. Zêde bilgiya me tune tabî. Disa jî ew e yanî wey qasî. Wele min katirê ez xewnê dame ez ku nav cî wara warê kal bava digerim gelî temaşevana ev xaniyê pişme hema ser hîmê mala kalkê Cangîr Axa bûye. Belê ew dewsa koçka Cangîr Axa bûye me hema temelê rakiriye û xaniyê xwe ser wê çêkiriye niha boş e em xulanmiş nakin. Gelek cara birêm ku ez piştî vî bernameyê mesela nava milet digerim şaya Warê kal û bava milet temaşe dike, çend ji çend derba ketiye guhê min. Cima dibêjin em da Rostem heca te qebûl be, tu çûyî warê kal û bava. Ev der me re cikî ziyaretî ye, mezelê kalik pîrkê me wan deran e. Ew ciyê kal û bavê we ye, ew jî hûn hatine ziyareta wê zemankî ew vira dersa me ewna hebûne. Çaxê îsa gerekmiş kiriye ewna çûne de em hatine vira, hûn jî çaxê tên ser çawa tên, ser serê me tên. Çi ceman zeman û hez dikin hûn tên dikarin ziyareta wî bikin. Zaf razî me birê min. Em ê niha dîsa nava gund bigerin gelî temaşevana. Em xatirê xwe Emrayê bira dixwazin em dijin xatirê te mala we ava. Ser çawa hatine kerem ke apê min. Ev çawa yî serê xetî baba min. Ew hersê kevir. Ew her kevirê hon. Ew hersê keviro ta berê da viran e. Ew hersê kevir. Ez wan kevira nas dikim. Ew hersê kevir yê serê xetî baba. Ew Ew ê reş. Xormanê wî pê. Temelê koçkê da. Ev temelê koçkê bûne. Ka ça apê Edo got. Apê Edo got min nas kir. Ez dixwazim destê xwe bidime wan kevira ku destê Kal bavê me van kevira ketiye dest destê ça dibê axa begê me. Erê welle. Ah gelî temaşevana. Xwedê ewî mirazî bike kê dixwaze ku bê warê kal û bava Xwedê mirazê wan bike bira bên warê kal û bava ber çavê xwe bibînin bi rastî warê kal û bava merî dimîne. Gelekî gelekî balkêş e. Cikî tarîxî ye, dîrokî ye. Ça me got mezelê Kalik Pîrkê me vir in cikî ziyaretî ye. Apê Edo, demek Êzdîxana me navê axe û begê me ewledê xwe dikirin. Navê Xetîv Axa, navê Cangîr Axa, navê Ûsibegê Hesen Axa, navê Elî Axa. Yanî hekî inda nebe ser axa axelerê me gelek hebûne. Kok Axa hebûye mêrxasê me Êzdiya Şêx Mîrzayê Şêxa Dewrêşê Evdî. Kok Axa hebûye. Mîrzikê Mîrzikê Zaza. Gelek gelek mêrxasê me hebûne ku seba ayna dîn şer kirin ku dînê me yê xasî nazik bê xweyî kirinê. Tabii. Em kî jî Xwedê dihebînin. Em hemû jî Xwedê dihebînin, Xwedê nas in. Xwedê saetê be. Em hemû jî Xwedê nas in. Kerem ke birên xwe bide naskirinê vê gavê em nava gundê we de hazir in. Belê, Xwedê ji te razî be. Ez jî xwe bime naskirinê. Ez Çiboxlî, eva Çiboxliya Xetîb Axa ye. Berê gundê Xetîb Axa vira bû. Em jî miskîn newhêt 90 sal em têne vira. Em hatin ewna jî çûne. Ewna çûne. Belê. Em hatin ser ciyê wanan e. Mesela mal milkê wana vira jêrê bintara golê heye. Malê wana jor hene. Em mesela ev tabkî xirab bûne. Faqat ciyê wana zaf bû. Xetîb axa jî merivekî zaf değerlî bû. Yanî ji me rasta kal bavê me esta me re hatiye gotinî. Tabkî merivê wana jî vira jî hebûne çûne xoşebê. Niskî 40 45 malê wana xoşebê ne. Ji vira dûr e? Vira üstü xoşeb niskî Wanê ye. Ya dibêjin ji vê malê ne mane? Ji vira mane. Ji vira mane feqat êdî cî wana meselan bêjî me re hiştiye çûye êdî tu ew wana nemaye yanî meselan bêjî em ax maxa wana mesela temelê wana ew kê wan nemane yanî sadece merzelê wana hene başka jî. Lê em bêjin dibêjin ku ew 40 50 mal te dibêjî em bêjin ji vî gundî bûne yan ji. Ji vira bûne ji Mêtqulî hatine. Wextê Mêtqulî hatibin zarê Kejê ne. Kejiya qîza Xatîb Axa eva li wê derê hatine. Ê top kevno çûne wê derê niha bûne 40 45 mala merivê wana Erzurumê hene. Pê gotina te qîza Xatîb Axa vira maye? Erê vira vira dimîne vira diçe Kêçansê Kêçansê diçe ew kê wine xwe qîza Xetîb Axa diçe Kêçansê Kêçansê ji qebûl nakin diçe Rûnexurê Rûnexurê lê digirin. Dike destê Rûmê dayanê digirin derûn zerdene ku xerdin. Aha ev jî ciyê wan e. Mesela em bêjin mal milkê wan jî em bê hemû mane niha çûnê dî kuda çûnê jî ew xêncî wan 45 malê zêdetir jî malê wan vira nemane. Kalkê wana jî tabikî Niskî 15 sal berî niha. Kalkê min 80 sal emrî bû yek hate vira. Hevî kalkê min xeber dan gote kalkê min da got keno got hûn jî ji me ne. Kalkê min jî vira qeremanê Mihemedê Temû dê jinê merivekî delal e. Aha hev nas dikirin heta çar pênc roj bûne misafirê wana. Got em ê sahîb dekevin rojkê em ê werin ema kîjan rojê be jî belî nekir. Hemû sekiniye yanî. We navê Axa û Begê Êzdiya navê kê qebîstiye? Axa Begê Êzdiya me navê Xetîb Axa vira hebiye, Cangîr Axa hebiye, Cangîr Axa ji merivekî zaf delal bûye. Aha Cengîr Axa jî tabkî ew jî ber zulmê zelaletê dilî na dikeve qîza barik Xetîb Axa ye esa tam ew dikeve qîza Xetîb Axa. Dilê kê dikeve? Dilê Cangîr Axa dikeve. Cangîr Axa kurê Xetîb Axa. Kurê Xetîb Axa. Ez tam evî ew nikarim. Welîkî Wanê serê xwe lê radike dije peno çima ew mesela vê jinkê te çima xwe re hildidî ew mesela me hez kiriye. A seba wîna şer jî derdikeve ez zara pêçeka zikê yanî zarikekî dixin pêçeka wîna da zarik heye barke esa zen dikim. Ew pêçek dikeve erdê zarok xwe dawjeyê pêçekê ew çax hev ayrmîş dibin. Yanî ha qeleştî tê de çêdibe ya. Sevê jinkê de. Çay jî ez tam jî nizanim yanî hema min rakine hatiye gotinê zû dane yanî. Min jî heta rakine bihîstiye. Niha ew gola peş me tê kişê de yanî. Wî golê re çi dibêjin? Eva gola normal gola teze sîkrî ew e. Lê gola Xetîb Axa Ha gola Xetîb Axa jî tu hema vira em ha bezî ha vê rê ha vê birde gösterişê vê rê tu ha vê rê tu bezî çî niskî 2 kîlometre gola Xetîb Axa ye. Gundê wan jî gundê heqîqî gundê wan jî em niha dijin Zozan gundê wan wê derê ye. Ew jî gundê wan e. Ew vê tepê hanê ew jî hanê mal rêya kewn wê derê re dewas dibe çe wanê pe. Mexber wiran e. Ew nê wana wê derê hene. Spirê min Xwedê saeta te re be. Xwedê te razî be. Ez zaf teşekkür ederim. Razî ne. Terîx zanê me gune Bengî me dayê bengî me Xwî dînê xa bengî me Ax dînê xa sinda nakim Miletê xa bîr nakim Bengî me dayê bengî me Xwî dînê xa bengî me Ax dînê xa sinda nakim Miletê xa bîr nakim. Temaşevanê hêja. Nava gundê Çibuxlî em digerin û vê gavê camêrek dîsa mêvandarî hatiye vî gundî ji çal dîranê navê kem dibêjin Ebexê. Em dibêjin roja te xêr abû tu ser çawelatî bernama warê kal û bava. Hûn jî bi xêr û selamet Aliş TV kerem ke. Wey Xwedê ji te razî be. Ez jî ji xelkê Çaldiranê me, navê min Zeydîn e. Yalnız min ça bîstiye eva gunda gundê Xetîb Axa, navê kurê Xetîb Axa Cangîr Axa bîye, bîstiye gundê Cangîr Axa hebîye, angîr Cangîr Axa axakî bi zor bîye. Gola Xetîb Axa vê jêrê bîye, gundê Cangîr Axa aha di sirayê de eva dera watekî baxlî Bagiriyê be. Bêgiriyê bîstiye gundê Xetîb Axa hebûne, gundekî Xetîb Axa jî li Bêgiriyê navê wî Mûç e. Îca ez xelqê Çaldiranê me wê derê jî Kok Axa hebûye li Çaldiranê. Niha qubika wî heye, qubika Kok Axa dibêjin. Ebexê. Dest de Ebexê de. De wî çaxê zemanê axatiyê, zemanê zorê, zemanê tedayê bûye. Ewana ji bo re derxistine çûne. Jineke Cangîr Axa jî qîza li Ebexê qîza Kok Axa bûye. Ez ew jî dizanim, min ew jî pêşiya bîstiye tabî. Ê hew qas yanî em aha dizanin. Ê xelkê vî melmeketî bûne, kalkê me û mezinê me yê wana tev yaşamış bûne. Di cîkî de îsyanek çêbûye, êdî ça bûye, ew wana bar kirine çûne aliyê Rûsyayê, niha jî li Erîvanê ne. Belê ew qas zaf teşekurê dikim. Xwedê saeta te re be. Saeta we jî roja we xweş be. Ez zaf memnûn bûm bi we û bi televîzyona we. Mala we ava be. Mala we jî ava em jî gelek we razî ne. Em ê pêşerojê de em dixwazin ber bi we jî bên. Înşallah we tu hatî. Çaldêranê em nîşa kin. Gelê temaşevan a em razîbûna xwe didine apê xwe saet qewetê pê re dixwazin. Belê temaşevanê hêja bernama Warê Kal û Bava îro ser hev de hat. Em li gundê Çibuxliyê bûn, Çibuxliya Êzdiya, gundê Kalkê Xetîv Axa, gundê Kalkê Cangîr Axa. Ev gund berê temamî 90 mal bûye, ew 90 mal jî Êzdî bûne û axayê gund Xetîv Axa bûye lê rîspiyê gund Şewêşê Çeto Mendikî bûye. Vî gundî de mane bereka Mendika, Korkita, Ocaxê Şêx û Pîrê me vir hebûne ocaxa Pîrê Bera û dîsa ocaxê me vir hebûne. Vê gavê em bêjin dereqa vî gundî de ez zêde nizanim lê texmîna min bereka Belekera Çoreşa jî vî gundî de mane. Ev gundê Kal Bava ye. Bira reme rehê kal û bavê me be, sedsal berê van gunda de Êzdîxane jiyana xwe derbas kiriye, eva berê gundê kal û bavê me bû. Em xatirê xwe dixwazin gelî temaşevanê hêja bimînin xêr û xweşiyê de heta bernameke dinê em ê biqesidin gundekî dinê kîjan ku sedsal berê kal û bavê me jiyana xwe wan gunda de derbas kirine. Bimînin xêr û xweşiyê de. Warê kal û bavê me, şîrîn e ber dilê me. Hatim warê kal bava, bawer nakim van çava. Daxwaza miletê me, şikil ke van warê me. Bînim serê kranên we.